Xurşîdê li bale ji bîr digo hene hamet. Tarihi bir akşam ne? Feqîra hemîn hat diftare bele lê bere bimê zeytûn. Mayê Sebîne ne hemû. Hê? Mayê Sebîne ne. Amedê ew jî ew kawe zû. Ez bi rojê belkî birinca min qelê bê lê hema. Erê. Şerî Ev jî sifriya me yan Sebînê ya. Ev wê mênê di bîranînê me ev de jî ev jî wê YouTubeê de wê mênê wisa. Çi navê? Ev mela qîze apê min e şîva me çêkirine em dawetlî wa cem wan e. Me got em ê va bîranînê xwe hêlin ber ew jî ji me re bimînin. Carê me li me zên bêhna me derkeve. Ê got ji derve ne jî bere ew jî bêriya welatê xwe dikin ew jî sifriyê welatê xwe bibînin, xwarinê welatê xwe bibînin. Wextê fitarê ye ezanim li welatê me hemûkî jî vê saetê fitar çêdibe Selîme gelekî spas. Ev der Nisêbîn e ev der hevala Selîme. Ev dibêjinê de wî çaxî digotinê de nêzîkî mihela koçer e ew diçû cem mektebek hebû. Gelekî spas malî ava sira tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Ev mektebe mihela koçer e hebû carê ev cade di wê derê ve diçê ev xanî jî di wê derê ser wê cadê ye. Bi rastî jî erê walla erê walla Sêvîna Rengîn erê nebirin ha çekî neyne xemle. Ê tamam vê ceka tu dixwazî tu bide min ez ê ji xwe re Na em dûrî Silêman Bolinmez ew diçê aliyê Tabûrê em vî rixê cadê ne vê ca. Ew rixê dî ê cadê ne. Em li vî alî cadê ne li aliyê çem in em. Niha em nêzîkî çem in. Li wir mihela koçera hebû vê ca em ser mihela koçera re ne em cem toqiyê ku nû çêkirine em niha li wê derê ne li malê ne yanî. Erê. Ew Silêman Bolinmez diçê aliyê Tabûrê, diçê wî alî cadê. Ew ziyareta ku wî çaxî wextê em ketine Nisêbînê de em çûnê de bixwin keçan bixwin. Ez ê kişênim hinekî, ez ê peyre her min vekiriye. Em sifriyê bes bidine xuya kirin. Zarok em nedine xuya kirin, em gelek in. Qîza pê min û zarokê xwe ne û zarokê min in jî. Ha ev dir, ha ev diçê. Ev toqîne a ev dera talî ku xuya dike mektebe berê li wê derê bû ew mekteb xelas kirin ew mekteb xera bû çû vê ceniha li vê tihêla me li nêzîk mekteb vekirina. Ev hemî bînayê toqiyê ne ê ku te dî Nisêbîn hemî xera kirin û ev bînayî tê de çêkirin. Ez qetayê gelkî bilind im ev wisa diçê telefonan jî destê min dîsa me kişande pêş. Ev wisa diçê me ji bîr keça me ew kinek xira nekiriye ka wir lê mezêne sesinî Me ji bîr ez tirsim ez bidime erdê. Na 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 way erê a erê. Erê hev vî rengî ye ev jî diçê ev vî rengî diçê heya ev cade diçê heya diçê be qistexanê. Qistexana dewletê hebû berê ew jî ew jî betal bûye. Ew jî betal bûye. Ev cade niha derdikeve heta bi wê derê. Ew kupriya şehîde hebû digotinê de. Ha ev darê ku xuya dikin ew ew der e. Dûr de kuprî diçû derdiket be hikûmet qonaxê. Ew geyayê ku xuya dike ew şînayî hemî ew e wekî din jî ev hemî bînayê Tirkiyê ne. Ev di vir re jî derdikeve ser wê cehda mezin ya ku ku diçê heta bi Iraqê we ew empûlê wî ya li ku xuya dikin ew jî ew e. Tariya cehdê. Wextê fitarê bû jî lê min got bere ev jî ji me re bimênê. Em ji xwe re carê ez bi xwe jî ez ê lê nêrim û ez ê bêhna min ê pê derkeve Selîma. Feqîre wextê fitarê ye hemî kes niha fitara xwe divekê. Erê. Gelekî spas ji bo te jî sax bê. Gelekî spas. Em ez bi xwe ne bi rojî me wa ê bi rojî dixwin. Ez ne bi rojî me. Gelekî spas malî ava. Ev ya zî ji bo herê. Ev ha ev. Bana su verir misin? Gam nakî. Naçe Na çû? Çû keça? Çû ama he erê. Sax bin gelekî spas malî ava. Keda we jî sax bê. Sax bin. Yanî em bi rastî em xemgîn dibin em ne yanî ne got keyfxweş in em bi ve bînaya em bi ve bînaya ne keyfxweş in em pir xemgîn in yanî ez ez bi xwe niha ji bo vê yekê li vê derê bi rastî jî erê nisêbîna rengîn wek nisêbîna berê ez jî hez dikim erê belê. Rast e. Ez niha xemgîn im ku ez va va xaniya dibînim û va bînayiya û ez qet ne kêfxweş im yanî ez pir pir xemgîn im. Ama tiştekî ku em bikin tune ye yanî. Hevalino ji bo min soz dabû min gotibû ez ê ez ê şevkî ji bo wê zindiyê ez ê vekim ji bo kemançê jî ew kemançê jî ev du rojê me ye înterneta min nedikişand a mala qîza min cihê ku em lê. Aynen, aynen. Erê walla. Walla wisa ye ama ez nizanim yanî bi rastî jî em nizanin em bê çi. Em xemgîn in jî û em em nizanin. Vêce înternet tune bû. Sax bê Menel. Sax bê keça em rehmet lê bavê te. Mela me dika te xwarina me çêkiriye em hatine. Ew bi rojî ne ew dixwin ê min ne bi rojî me min jî goz sefriyan sêbînê xwarina welatê xwe min careke dî bidine xuyakirin bere bimêne ji me re bîranîn. Rastî bîranîn pir xweş in ema bîranînê me berê hemî tune bûn. Îşallah ji îro pê de nû bibin û bes tune bibin û xweştir bibin îşallah. Êvar baş. Gelekî sax bê spas êvar baş sax bê. Erê. Gelekî spas ji bo we jî. Kurd qizî ev Nisêbîna rengîn e lê belê ez ne nisêbîn bi rastî niha bi min pir nexweş e yanî ez niha nehestim bi ve bînayê ku halo çêbûne ez bêm wele xweş e rast e yanî projeya wê ye xwe me çi ji xweşbûna projê ye ê me ji me re wisa berê xweştir bû yanî em me berê em dixwest ev ev mehelê me hemî jî ê ku tim Yanî eniha ez ji bo wê yekê jî nayê me Nisêbînê bi rastî çavê min ber nagire yanî ez pir xemgîn dibim ew zemanê berê tê bîra min ez pir xemgîn dibim. Rast e erê bajar xweş e ema bajar jî ez ku zanim yanî Xwedê çêke erê. Em hatin qîza apê me şîva me çêkiribû erê wela Nisêbîn heyat e. Gone qedexe bene wela îro zarok çûne sûkê ema pir yanî sozde qedexe ye yanî ku ew tune bene Nisêbîn pir xweş bû yanî wisa ez ê paya geriya bene li hemû dera min ê bidene Xuyakirin dî. Gelekî spas, gelekî spas. Malî ava. Jî mehela me ye yanî ev jî ne gelkî dûrî me ye mala ku em lê ew ew mala me bi xwe xaniyê me bi xwe ew der tenê me ne xirane bûne ev der hemî xera kirin îca ev toqî çêkirina ev milet her yekî toqiyê wa danewa ême li wê derê em di xaniyê xwe de ne ême xaniyê me hîn xaniyê azad e me tamîr yanî me guhdan lê kir me gelek pere lê xistin ême xera nebû. Ne pir xweş e. Welatê me pir xweş e. Hele hele Nisêbîn pir xweş bû. Yanî Misêbîna berê, Nisêbîna berê. Ê min niha ez pir xemgîn dibim, ez nizanim yanî. Xwedê çêkê îşallah xweştir bibe. Onder Caddesi ew ew diçê û wiya lî demir ez dibêjim hesin ez dibêjim ew li wê derê dikeve. Kes piçkî xwe jî bidime xuyakirin belkî we bêriya min jî kiriye. Belkî we bêriya min jî kiriye bire ser xwe jî ez birçî me lê xem nake ez ê xwe ewqa xwarin pir çêkiriye. Min got her min vekiriye ez zindî vekim hinekî. Sûka qeçaxçî ye erê belê nêzî qepiye ka hek piştî eydê vebû. De nekir. Ha. Erê. Canlî derket ez dibêjim. Ne ne derket. A a derket. Vê qesê min ji bîr kir min pê lê nekir. Ben wayê dîse nizanim min pê lê kir wa dîse hat. Ez jî bes e. Ez jî herim xwarina xwe bixwim. Seher bû. Bela xwe li min dixin. Em jî dixwazim ez hemûkî bi we bidim dîtin yanî hûn welatê me bibînin ema bi rastî jî welatekî pir xweş e. Rast e. Ê wela tu sax bî Menal. Xwedê emrê te dirêj kê. Xem nake Ferhat ku gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî gelekî spas sax bî. Wisa min vekir min xwarin da xuya kirin min got ji bo wê yekê jî min got ez hinkî piçekî biaxivim jî yanî. Eya me çiqa xweş e nefesa wê pir xweş e hewa wê pir xweş e wisa bêhna me derdikeve ez nizanim yanî bi rastî welatekî welatekî pir xweş e. Ez dimeşim wisa di rê de ez digihim kî elwa dinêrim ez bim ka ez ê ê nas bibînim nabînim ez tim nagihim nasa. Giştî ji ber ku xerîb jî pir hatine, ê ku ketine xaniya de bi kirê pir hatine. Yanî wisa wek ku cîkî xerîb me re tê. Lê belê ez cihê min bi xwe ê min ê berê ye cihê ku ez tê de dimînim xaniyê me ê berê ne. Gelek xerabûn ema ê me ê talî ne. Wisa ê me mane yanî. Ez ê ême jî mihelê hemî me şanî we nekiriye lê êm ez ê rojekê wir jî şanî we bikim. Xêr ku min zindî vekir ez ê wê jî şanî we bikim. Ku zindiya kemençê min vekir sibe di sibe ez ê bi xêr vekim. Îro di roj jî ji binî şebeke tune bû. Min şebeke paket çêkir jî paket jî nedikişand. Yanî a min bi xwe jî nedikişand. Ez ê pirsgirêk di şebeka we de heye baş nakişînê li Nisêbînê. Erê. Belê hevalno ji Nisêbîna rengîn silav û rêz ji we hemûka re û silavê hemûka jî li we hene û xêr û xweşiyê îşallah hûn bibînin û bimêne di xweşiyê de hevalno. Şev baş. Gelekî spas. Gelekî spas. Şev baş, şev baş ji we re jî. Malî ava. Ez destêm Ez çima wisa dikim çênabe keçe?